یکم جار me gerand ev destar, me kom kirsin bilê ewil, me hêrand hebên pêşiyê û hezar sale em diafirînin jiyanê. Me bi tîrêjên zanistê bersiv da tarîtiyê. Me çêkir dermanê pêşiyê, me başkirbirînên yekemîn, mirovahiyê em hebandin, ji wê ye navê me Pîr Ebok e. Xwediyê gotina ez hebûm, ez heme û ez ê hebim emin. Em tirsa herî mezin a dîktatoran bûn, ji ber ku tilîliyên kenên me ji hêza wan mezintir bû. Li hemberî nijadperestî û cudakariyê me parast û em ê biparêzin rûmeta mirovahiyê. Em evîndarên gelên xwe ne, mirina di vê riyê de her tim bi rûmet bû ji bo me. Me tu carî dest ji mîrasê berxwedanê berneda, me bêwest û rawest çirand kirasê tarîtiyê. Her tim têkoşîn bû jiyana min. Me tu carî çong danenî û serî netewand. Bi berxwedanê hate afirandin hemû destkeftiyên me û hemû serkeftinên me. Em îro ji doh bihêstir û ji doh bi têkoştirin. Em berxwedanê bi rêxistin dikin û ber bi azadiyê ve dimeşin.